Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bernameyek bernameya ji bajarê Evînê xelekek nû digel hunermendekî ku Tirkiyê wî tije folklor e. Guhdarên delal ev bername heftaneyê her roja yekşemê yê. Demjimêr 6 û rûbek em dest pê dikin nêzî saetekê li bayê saetekê. Hunermendek dibe mêvanê xelekê û bi hev re em jê strana dibîzin û hem jî ji nêz ve em wî nas dikin. Hunermendê mêvan mêvanê xelekê hunermend Hacî Mûsa xelkê gundewarê Zêriyê yê bajarê Dêrikê li heremê em bêjin heremê koçeran devera ku hunera resen ji wê dê. Ji kaniya ava Diclê têra xwe vexwarî û ji kaniya folklorê kurdî têr vexwarî. Em hûn em ê bi xêratina wî dikin. Êvara te bi xêr mamoste. Serçava mamosta Sawî spas dikim û em jî keyfxweş in bernameya we em hazir bîn û em jî destê karmenda jî sax be. Gelekî spas. Ser sera û ser çava mamosta Hacî Mûsa û her wiha awazjen birêz Îmad Îbrahîm jî ew ê îro alîkar be bi rastî wê bi du amûreyan lêxîne hem jî tembûr ez bawer im û ûd jî ser sera û ser çava tatê. Em jî dibêjin şev baş. Temaşevanan spasiya we dikin em ê şevbûn mêvanê we. Ey ser çavan. Înşallah em ê şevek xweş tev de folklorê resen em ê guhdar bikin. Em dixwazin bînin bîra we 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. WhatsApp 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî kesên ku bixwazin hûn weşana me bi parve bikin hezkiriyê hunermend Hacî Mûsa. Yê ku di dema dawî de tê naskirin bi xwe xwedanê strana Şervano. Ji xwe ez bi hêvî min ji xwe ew ê jî gerek di rêzê de bi yek ji wan stranê ku wê di rêzê de bi. Kesên ku hezkiriyê hunermend Hacî Mûsa bi hûn dikarin lînka programa me bi parve bikin ta ku em yanî bigihîjin astekê pir ji kesên ku li me temaşe dikin. Destpêka xelekê û xelata xelekê jî em ê stranekê Bi dengê mamoste em ê diyarî we tevda bikin, kerem bikin. Cizîr li ser piyan e, xweseriya Botan e. Cizîr li ser piyan e, xweseriya Botan e. Deryê kelhê dadan e, dijmin li derve man e. Deryê kelhê dadan e, dijmin li derve man e. Ew êrişin nemêra, şikandin van berxwedêra. Şirnex û Farqî namên, gever rabûye pêra. Siwar lê hev civiyane, sozek bi hev re dane. Siwar lê hev civiyane, sozek bi hev re dane. Soza şerê gêrane, ji mêr û jinat navdane. Soza şerê gêrane, ji mêr û jinat navdane. Hey lê dew lê dew lê de, berxê dayika min lê de. Hey lê dew lê dew lê de, rimal nîva singê de. Ev şer şerê botanin, çi hûgî çû beranin. Ev şer şerê botanin, çi hûgî çû beranin. Mêrxasa nav xwe dane Namûs karê mêran e Mêrxasa nav xwe dane Namûs karê mêran e Hey lê dew lê dew lê de Berxê dayka min lê de Hey lê dew lê dew lê de Rimal nîva singê de. Şînboş tewla berdane li xaş deva kêşane Şînboş tewla berdane li xaş deva kêşane Şûr û mertalê Kurdî rom anîne yemane Şûr û mertalê Kurdî rom anîne yemane Hey lê dew lê dew lê de Berxê dayka min lê de Hey lê dew lê dew lê de Rimal nîva singê de. Xweşkirin şer zeriya mifxola ma keziya Xweşkirin şer zeriya mifxola ma keziya Bû rev reva Romiya kelax hiştin geliya Bû rev reva Romiya kelax hiştin geliya Hey lê dew lê dew lê de Berxê dayka min lê de Hey lê dew lê dew lê de Rimal nîva singê de. Hay deng li dinê bê mamoste bi destê we jî sax bin. Sax bî spas. Û mîna rimê li li dilê me da dengê we û saza we hûn her hebên destê we sax bin. Ji kaniya folklor bû. Yanî wisa bêhna me ro derdixîne. Ez bêbîm ku bi dilê guhdara û temaşevanan bijî. Yên ku wana li me guhdar dikin, yên li me temaşe jî dikin, guhdarên delal temaşevanên bûyerê fêm li ser pêla 103.5 an û li me guhdar dikin û li me temaşe jî dikin. Mêvanê xelekê jî hunermend Hacî Mûsayî xelkê bajarê Dêrikê ye. Em hêdî hêdî ji xwe em stranan jî dibihîzin lê hetanî ku hûn bêhtir ji nêz ve hunermend Hacî Mûsa nas bikin gelo ji ku yê û jiyana wî bi giştî em hinekî kurte jiyana wî ne. Hevalê min ser kontrolê ji xwe me raporekî li ser kurte jiyana hunermend Hacî Mûsa hazir kirin bi hev re lê guhdar bikin û lê temaşe bikin kerem bikin. Eger hevalê me guhdar eger hevalê me hazir bibin em têne gel wan. Qerbano keziya dayikê bi qurbano Tu nehêlî tola me Vê di hestê xwîn mijano Şervano şervano şervano. Ji xwe ez Hacî Mûsa me, ez ji gundê Zihêriyê me. Emrê min jî 40 sal e. Ez mizewec im û sê zarokên min jî hene. 2002 2003 ez tevlî karê hunerê bîme. Û taybetî roja me stran çêkirî rojekî şer tê de hebî. Him Şêro Hindê û mamoste Brahîm Feqe û Mehmûd Berazî hineka Brahîm Feqe û Şêro Hindê gotin dinivîsî. Mamoste Mehmûd Berazî awaza wê çêdikir. Cihekî gotin nivîsîn me cihekî deng jî qeyd dikir. Belkî geleka ji xwe re got ev stran çi rengî çîbî mesela xîlalê çend saete de çîbî rastî jî saet dehê şev heta çarê sibehê me dest bi stranekê heta me dawî kiriye. Rewşa strana şervano ev bî. Ez kesayeta min bar nedikir mesela vê şehretê bistînê û vî rengî nêv her çar parçê Kurdistanê belav bê heta em bijin li Elmanya û derê dî jî. Rastî piştî ev stran cihê xwe girt ez jî pê keyfxweş bûm rastî. Şehrvano çelengo ez gorî te Dilekê yarê bara te. Tifeng li ser milano şervano şervano şervano. Rastî jî hezkirina min hunermend Abdulwahid re hebî. Min guhdarê dengê wî dikir û stranên folklor taybetî min guhdar kirine. Em ji bo hunera rastî bêjin û guhdarkirinê de kesayeta min guhdarkirina strana folklor Abdulezîz Simê ez guhdar dikim. Ji bo hunermenda jî wek rîsaleke ji we re dibêjime yanî heger niha em dibînin şoreşek di welatê me de heye gereke her hunermendek xwe bînê. Xizmetekî bike, stranekî piştgiriya şervanekî bike, piştgiriya ev qonaxan hem tê de dijîn ev şer û ev tiştê çêdibin geleke erkê hunermenda jî vî tiştî bikin. Şahîno min got dînî tu ne dînî Eyla min got siwarê ciwanî ka boz eşênî. Wela min got ne min dixwazî ne min direvînî xelk û alemê tu ne xwazginî. Û ji xwe piştî strana şervan û bihtir em hijê me bihtir hijê kir keyfa me gelek jêr hat bi rastî yanî stranekî gelekî taze û gelekî paqij bî û gelekî keyfa me jêr hat. Strana Şervano em gelekî kêfxweş bûn ji bo mamoste Hacî û dema em me bihîste me gelekî keyfa me hat û gelek keyfa mirova jî hat ji bo vê stranê û serkeftin ji bo hemiya. Em Hacî nas dikin piştî strana Şervano bêhtir em nas dikin em dixwazin hê pêştir bikevê. Ji ke strana Şervano hez kir û dema ku min zanî ino yê xwediyê vê stranê ji bajarê Dêrike gelek keyfa min jî hat. Ewilî me nas nedikir Hacî bes bê talî ev strana Şervano ji derxist bêhtir em kêfxweş bûn vê strana wî na û yanî em gelek kêfxweş bûn ku ji Dêrikê ye jî bi rastî min nizanîbû ji Dêrikê ye bes piştî ev strana Şervano ji derxist em gelekî kêfxweş bûn ji bo strana wî na û em gelekî spasiya wî dikin. 2013 heta 2014 wê navberê de ez tevlî Koma Cûdî bîme û ez cihê xwe beşê muzîkê de digirim li vê çandonera me ya Dêrikê de û wekû koma muzîk taybetî birovatê me em berdewam in birovatê xwe de. Çalakî pîşe me Newroz in. Şahiyên moralên tiştinî hevala hebin em tevlî dibin weke kom taybet. Li vê çandê de jî beş beşê xwe hene, beşê dîlanê hene, kevneşopî heye û şanogerî jî tê de heye. Ev beşên hene di vê çandê de karê xwe berdewam dikin heta roja îro jî em berdewam dikin. Xêlî yeman, babo yeman, dayê yeman, berxê yeman. De were sewdaniyê te zê kirme pîrekî 70 salî sosê didana didan devê min de neman. Ax yeman yeman sewdan yem yeman. Di Koma Cûdî de karê me beşê muzîkê û çêkirina strana. Çar klîbê me hene. Dema ez tevlî bîm heta vê qonaxê çar klîb me hene ez tê de beşdar im. Wek strana ya Petporiyê Şahîn û Zeriyê wa tê de tê gotin. Ez wê de beşdar im û yek ser şehîda tê gotin ez tê de beşdar im. Yek taybetî ser qoriya hatiye gotin û ava mezin ez wê de jî beşdar im. Û ev klîba me vê dawî jî ya Şervano ew jî bi dengê min e bes ema dîmenê min tê de nîne. Hey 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 te dî kur û malê. Ey ax me evdalê. Xwedê hatine peyzan û her du çirî heylavêş. Qentarê nêriya giran e eylê li ser dilê Kurdî birîn. Hey dilo xirabo Ez evdalê Xwedê çendî pîr divêm eylê dilê kovandar qet pîr nabê. Wey dilê te ti carî pîr nebe û dilê evîndara tim û tim ciwan bê û tu jî mamosta Hacî bimîne wisa nîn bêjin gênc em nabêjin jiyanek xweş û tev de serkeftin ji bo te me dergehê pirsa girtin ji bo temaşevan û guhdar jî Me her tişt ji nêz ve me Mamosta Hacî jî nas kir. Em ê derfetê bidin hinekî komênt hatine bi rastî gelek name ji bo wî te jî hatibûn. Tev de silav bûn, tev de daxwazî bûn jî. Silavê me ji we re yek bi yek nameyên we bihorîn. Ê ku kiyan ez karim wan bixwînim, ez hineka bixwînim. Piştre em dîsa jî stranekê ji mamosteya dixwazin. Lê ez ê ji WhatsApp dest pê bikim. Dîmenê zarokek biçûçik dibêje ew jî strana Şervano dibêje. Kesekî li dervî welatê diyar ku ji mala telefona yê Almanyayê keça min jî vê stranê dibêje ji xwe silavê me jî jê re hene û Xwedê temenê wî dirêj bike û ev stran bi dilê gelek zarokan bi rastî hetanî nêzî zarokan jî. Ehmed Hesen dibêje Şervano Şervano înşela di rêzê de yî jî. Kesên ku neh tevlî me bûbin Rojgan, Şêx Muslava Ronak, ji Nêmsa silav ji bo te jî, Fewziya Êvara te jî bi xêr be, Elî Polat, Merwan Hêvî, her wiha Îbrahîm Berekat, li vir Selam Hiso Êvara te bi xêr be, Levent Beşar, Eyaz Cuma, Hêja Omerî dibêje Kint em dewir ala sahib el ogniyê û Îslemo Kutêr vayî niha hunermendê me jî hazir e. Û înşallah di bin xizmeta hizkiriyê û guhdarê xwe de yî jî karibin em xizmetekê ji bo hizkiriyê hunermend Hacî Mûsa bikin. Ez ê li vir rawestim name gelek in ez nikarim tev da bixwîn lêborînê ji we dixwazim. Dixwazim bêhtir derfetê bidin strana. Mamosta destê we sax be ji bo vê karê herî dawî. Ji xwe em ê hinekî vegerin herema we îro em bi rastî herema devera we em jê têr nabin. Yanî çi çendî em lê guhdar bikin Em jê têr nabin. Hûn ê çi ji bo me bêjin ji bo guhdaran tiştekî niha we hazir kim. Me got em neaxivin. Stran tev di ber stran bin. Me ji we tiştekî xweş hazir kiriye. Me warek me hazir kiriye û piştê besta wî jî heye. Kerem ke. Ere lawek lawek hey lawek de lawek hey lawek Ere lawiko min got ez ê li her sê gundê zêbariya diketim lolo ber çiyan da Ez ê li her sê gundê zêbariya diketim lolo ber çiyan da Ez ê dagera bîn dîrevîna maseka bi deverê da Li ser de borê şerabyan em li ber de mîrata ku mervey te. Ere lawiko destê me evdala Xwedê bigre ji xwe re birevîne. De malê me ne çi mal e, reşkûnê me mal e. Hê şavînê me xuya ne lawêk hey lawêk. De vajo lawiko vajo De vajo lawiko vajo De vajo lawiko vajo De vajo êvare erêka me dûr e Ay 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 Xay. Ere lawiko min got berî sê cara li ber min verî Lawiko min got berî sê cara li ber min verî. Tavikî baranê wê hat dolê da bo rimêla jûrî Mihemed Axa kê ewilî li sêr da Elî Elî Emo Belê dinyayê li min û delalê dilê min kir bo teqn û herî lawê key lawê De vajo lawko vajo De vajo lawko vajo De vajo lawko vajo De vajo êvare îmadê min rêka me dûr e Hay hay hay. Dil zendan û dil zenda û dil zenda û baz nêzêre Dil zendan û dil zenda dil zenda û baz nêzêre. Baznê yara min zere Baznê dosta min zere Baznê yara min zere Baznê dosta min zere. Herê malam herê. Tengehej destê yarê re Tengehej destê dostê re Tengehej destê yarê re Tengehej destê dostê re. Dil zendan û dil zenda û dil zenda û baz nêzî ve Dil zendan û dil zenda û dil zenda û baz nêzî ve. Min kerîbne honî ve û te kerîbne honî ve Min kerîbne honî ve û te kerîbne honî ve. Û naçe ser zendê spî ve û naçe ser zendê spî ve Naçe ser zendê spî ve û naçe ser zendê spî ve Dil zendan û dil zenda dil zenda û baz nêzî ve Dil zendan û dil zenda û dil zenda û baz nêzî ve. Ez ê bêjim Allah û dengê we xweş bê û destê we sax bê. Me wilo te bêhna me derxist bi rastî destê we sax bê. Deng li dinê be mamoste destê we sax bin. Li gorî temaşevan û yên ku li me guhdar dikin komênt rê kirinin tev dijî gurzên gula diyarî te dikin û tev dê dibêje her bijî û silav silavek taybet ji bo hunermend Mahir Mihemed li Almanyayê niha sekine û jî li me temaşe dike. Silavek taybet ji bo te jî rê dike. Silavê me jî ji bo we hene. Çi kesên ku niha nameyan rê dikin ser sera û ser çava win yek bi yek ez dixwazim nameyan wan tev da bixwînim lê me soz dayî ku em îro tev dibe strana bibîzin yanî ev mamoste ji xwe em bêjin rewa hewê ya deverê bû nekî meqama wê jî ji xwe nêzîkî ev ji xwe di nava raporê jî do got ez li Ebdilezîzê Simê ez guhdar dikim ji xwe te bangek jî kir ji bo hunermendên ku nifşên nuh wekû hunermendên ku Distrên ha çi şahiya de bin çi ji xwe re karê dengbêjiyê dikin ew ê. Yanî dîsa jî min li ser vê disekinin pirê caran yên ku nifşên me yî nuh hunermend gotinên şaş dibêjin li muzîka ne durist guhdar dikin. Tu dîsa em dixwazin hinekî ser vê biaxivin. Wek ku riya te te li kê guhdar kirî wek vê şîreta ha jî dixwazin tu li wa jî bike wan nifşên nuh. Ji xwe te kerem kir te got ji bo va hunermendê ev nifşê nû hermeta me jî ware he rastî dengê hemiya jî xweş e û cihê hermetê ne. Taybetî em ji bo strana folklor bêjin lê xwedî derketina strana folklor. Em wek beşê em yê çand û hunerê ne em beşê çand û hunerê. Em hinekî strana folklor ya kîj deverê bê yanî em wek wê deverê çawa hatiye gotin em wî rengî dibêjin. Û ev hunermendê me niha jî rastî cihê rexnê ne gava derdikevin şahiya û dawata û strana folklor ne rast dibêjin. Yanî rastî cihê şermê ye û cihê rexnê ne yanî. Û em hêvî dikin ji va hunermenda hemiya jî stranê folklor baş guhdar bikin û heger şahiya û dawata gotin jî nefsê wî ritmê hatiye gotin ka bi çi rengî hatiye gotin bila wî bi rengî dawata jî bêjin û em hêvî bijin saeta her hunermendekî xweş. Belê rast e. Saeta te jî xweş mamoste bo vê bangewaziyê. Em bêjin Hacî û folklor hetanî çi astê nêzîkî hev in? Xwedê min ez hejekirina min ji folklor re heye. Û ez li malê jî bim, ez li kû derkê jî bim ez strana folklor guhdar dikim. Ji ber strana folklor ti ca namirê. Rast e. Yanî em bijin sed salê tirê jî her strana folklor weke xwe dimînê û Bingehek yanî. Bingehek e. Belê rast e lê vegerek mirov. Ama strana niha nû çêdibe demikî ye. Heyveke, di heyveke, saleke ji bîr dibe. Bes folklor ji bîr nabe. Folklor hema her tam zindî dibe û car dî nû dibe û nû dibe. Bêguman rast e. Kanî Mihemed hunermend Kanî Mihemed ji Almanya ew jî silavekî rê dike. Mesel xêr xeî me tehiyatî lek û li dayîfek el mehbûb. Selam xas min Kanî Mihemed û Hedîd Mîranî min Almanya. Silavê me jî ji war hene, ew jî her du hunermend in li Almanyayê sekinin. Silavê me û berî demekê ji xwe ew jî mêvanê me bû jî. Yek bi yek Mizgîn Lazgîn hunermendê delalê vara te bi xêr bi. Tev dîro hunermendên li me temaşe dikin cihê kêfxweşiyê yê jî. Tehiyatî li cemî el-amilîn fî bûyer etemenna necah daim li sedîqî el-fennan Hacî û bi tewfîq înşallah. Cîhan Ronak name dibûrin. Walla her dixwazim ku nameyên we bixwînim. Elî Huseyîn Turkî, Macid Hesen, Yilmaz, Diya Arzîv, Ebû Zana, Rojgan tev dijî û bi xêre hatin. Yek bi yek ez destê we dihejînim û ez têm çavê we lêborînê ji we dixwazim ku Gandî Hesen jî êvara te bi xêr be. Tev de hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava. Min gotî mê mamostê xwe gelkî biwestîn îro mê te baş biwestînin. Em ê ez hûn here bên revî. Ji xwe hê hînekî nîqaşa me ji xwe wê hebe. Kesên ku bixwazin û daxwaziyên we hebin tiştekî yanî tehdîd bikin 429 101 ev nimra telefona me ya erdê ye mamoste jî xwe hazir dike ji bo stranan û 093 82 80 81 4 ev jî di riya WhatsApp re hûn dikarin nameyekê ji me re rê bikin silavê xwe bo mamoste Hacî Mûsa jî rê bikin her wiha ji xwe di riya weşana zindî jî re bûyer erebî ji Fehed Osman jî silavê me jê re hene Salo Nêrgiz Silavê me ji we re yek bi yek hene û înşallah derbasbûyî be ew jî nerehet na. Silavê me ji we re hene û seranî ku Mamoste Hacî dibêje em diyarî Fehed Osman dikin û kesên ku li salona wî jî tev de rûniştîne ew jî civata wan ana li me guhdar dikin silava ji me re rê dikin. Mamoste êm ez ê bêjim tu çi ji min re hazir kî te Mamoste Îmadûnê û li ser çi tifiqî û nê wê ji me re bêjin. Tamam strana kîjan strana bêjim? Îmad. Efrîn. Em strana Efrînê bêjin. Belê kerem kin. Em hinekî şoreşgerî bêjin, hinek folklorî jî bêjin. Belê. Efrîna min garana dêwa dîsa hat ber deriyê te. Qelsemêra çavê xwe berdane zevî û gorên te. Efrîna min garana dêwa dîsa hat ber deriyê te. Qelsemêra çavê xwe berdane zevî û gorên te. Derabe. Derabe Ahê şer hatî li ber deryan ha ser sera û ser çavahane Karê bidine vî siwarî ka kî berxe û kî berrahane Karê bidine vê edolê binêrin kes yê zeryane Hew hew derwêşî vî gelî ku hev ceng cenga gelane Here lê dew lê dew lê dew lê dew. Lê dew lê dew lê dew lê de Lê dew lê dew lê dew lê de Lê dew kînaş navê lê de. Berxwedana serdemê eynê gur bûye burkane Berxwedana serdemê eynê gur bûye burkane Ser şopa arînanî mana me berxwedane Şengalên hêra hedbane û kobanê rimlevane Here lê dew lê dew lê dew lê dew Dew lê dew lê dew lê de Lê dew lê dew lê dew lê dew lê dew kînaş navê lê de. Destana şeral govenda û destmala serkêj ezman e. Destana şeral govenda û destmala serkêj ezman e. Derba kînê fotina ça xwîniyê me ji dola Osman e. Gurzê me ji tola salan e. Sebra me sebra sem'an e. Lê dew lê dew lê dew lê dew Dew lê dew lê dew lê de Lê dew lê dew lê dew lê dew Lê dew kînaş navê lê de Lê dew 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 lê de. Wey destê we sax bê û dengê we li dinê bê. Bi rastî hinekî coş da me destê we sax bê. Dibe ku gelekan nizanî bi kî vê stranê jî dibêjin ha jî hûn dikarin hinekî diyar bikin bê kî û kî di vê stranê jî di yanî beşdar bûbûn. Destê we sax be ji xwe hermeta me jî ji kesên me nî ku ana li Serê Kaniyê û Girê Spî û ew em piştgirtiya gelê xwe dikin bi programê xwe, bi stranê xwe her hunermend jî bi bi dengê xwe, sazvan bi amûreya xwe û bi saza xwe piştgirtiya gelê xwe jî dike. Em jî Yenî piştgirtiya miletê xwe û xelkê me nî Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn li çi derê bin bi dengê xwe û bi saza xwe em jî van êrîşan em şermezar dikin wekû jiyan berdewam dibe û ji xwe bê li li rex di çanda kurda de li milekî tembûr û li milekî jî tiving ji xwe bêguman jiyan berdewam dibe em jî bi programa xwe û di riya programa xwe jî de em silavê me ji xelkê menî Serê Kaniyê, Girê Spî, Koban, Efrîn tev de jî em piştgirtiya wa dikin di riya stranê xwe û va strana jî diyarî wa dikin. Destê we sax be mamoste Hacî ji xwe telefonek bi me re di riya WhatsApp re dihat em tenê dixwazin bibêjin tenê hûn dikarin di riya nameya re biaxivin. Kerem bikin mamoste ev stran kî û kî tê de beşdar bû? Xwedê ev strana hanê ji xwe berhemê mamosta Mehmûd Berazî Belê silavê me jê re. Mamostayê min ê hêja Şêro Hindê û mamostê Delal Birahîm Feqe. Birahîm Feqe silavê me ji tev de re ne. Berhem gotinê yê wan e. Erê. Û wek ku deng dengê min e, dengê Xalid û dengê Erdelan. Aha. Xalid Dêrikî ew jî xwedî strana Felaketa min yeman e. Aha silavê me jê re hene. Û Brahîm Feqe ne tevlî we bû di vê stranê de ji xwe ne di nav we de. Brahîm Feqe stranê nabêje bes ema gotina denê. Gotin danîbûn. Baş e belê. Em silavê xwe ji çi kesên ku li me temaşe dikin Tehîye min el qelb exî Hacî we li dayfek nehwe el efdel gelekî spas Nêçîrvan Malik Reso, Majid, tev di silavê min ji we re hene. Lêborînê ji we dixwazim nameyên we diborin. Ji bo vê yekê ji xwe telefonek ji bi me re tê girêdan li ser numra me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Êvara gul û rîhan bê. Gelekî spas. Çavî mamosta. Gelekî spas ji tirbe spiyê hetanî vê de gelekî bi xêr. Ez Yasmîn. Ser çava Yasmîn. Hûn çawa ne? Me bîra bernameyê we kiriye. Wey hûn her hebên ser çava. Wey mamosta jî hîtfonê deyn ji bo ku dengê te jî bibîze kerem bikin. Wey tu sax be Rabbî. Yasmîn ji tirbe spiyê bi me re. Ez destpêkê de xêrhatina hunermend Hacî Mûsa dikim. Belê. Can silavekê lêkim. Kontrol eger tu karibî hîtfona mamoste jî belê. Alo êvar baş. Deng digihê te mamoste. Belê kerem kin. Belê. Alo êvar baş. Êvar baş ser çava. Çawayî mamosta? Baş e tu sax bî ser çava. Tu sax bî. Em gelekî bo serbilind in saeta we xweş û em gelekî kêfxweş in ku îro em bûne mêvanê Îzaa Bûyer FM. Ser çava em jî xizmeta milet de ne. Tu sax bî Rebî. Em bo serbilind in bi rastî û piştî vê strana Şêrvano jî bi rastî em bêhtir bo serbilind in saeta we xweş û hêviya me ew e û demên demên pêş de û bêhtir hûn stran dî hûn derxin û bêhtir em kêfa me werê. Baş e me em jî xizmeta milet de ne çi tişta bê erkê ser milê me bê wek em kom û wek heger hat xwestin kesa jî em hazir in xizmeta miletê xwe bikin. Belê helbet saeta we xweş. Serçava. Strana şêr strana dirêjê de ez dikarim diyarî bikim mamosta Îman? Kerem bik, kerem bik, bilezînek. Ez stranê dirêjê de diyarî derkim destpêkê û hunermend Hecî Mûsa û û Ela û karmendê bûyer FM yekê bi yek û hemî mutabiînê we û hemî hevalê min û gelekî kêfxweş im ku Gelekî îro bi xêr ser bûye sera û mêvanê ser we. çavan. Gelekî bi xêr ser çava bimîn di xweşiyê de Yasmîn ji Tirbespiyê bi me re bû. Ciwan Şerîf her wiha Behzat ji Dêrîkê hûn dikarin nîfona xwe jî deynin. Behzat ji Dêrîk silava ji te re rê dikim mamoste dibê selamî lilfenan Qedîr Hacî Etemenna en yuxennî lena gunîyet xecokê Xecokê ez bawer im wilo danî. Înşallah heger derfet hebû, heger îmkan hebû, heger xwe hazirî jêr bîr kiribin jî. Hêvî Mihemed Huseyîn Tirkî, Mihemed Bavî Aştî tev dibûn bi xêr hatin. Em zêde naxwazim bêhtir derfetê bidin stranan. Ridwan Cizîrî, Her bijî hunermenda Hacî Mûsa, dest xweş. Tembûra Îmad jî silava ji te re jî rê dike. Tev di wan bi xêrê hatin 429 101 ev numra telefona me ya erdê yê. Guhdarên delal dûbarekirina vê xelekê li ser weşana zindî roja înê di eynî demê de 6:30 tê weşandin hûn dikarin roja înê li ser weşana bûyer erebî hûn dikarin lê temaşe bikin tê dûbarekirin. Ev niha xeleka me zindî yê jî û em ê niha mamoste jî xwe hazir dikin. Îro me wî baş biwestînin. Ka bê çi ji me re diyarî me dike û diyarî guhdaran dikin. Ê baş e. Aha. Em ji xwe bi strana şervan ez barim. Baş e. Em bêjin. Wextê wê hatiye. Ji bo strana şervan û jî te dît amorek ya he taybet navê çi amorê? Gîtar bêtir. Ew gîtarekî kiçik e tê. Belê rast e. Pê wê hatiye lêdan em ê pê ser tembûrê em bêjin. Baş e. Belkî mendolîn bû an jî heger kêmayî jî hinekî tê derket bila biborîne. Belê kerem kin. Şervano geziya dayikê bi qurbano Tu nehêlî tola me dê destê xwîn mijano Şervano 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 Geziya dayikê bi qurbano Tu nehêlî tola me dê destê xwîn mijano Şervano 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 şervano. Şervano çelengo ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifek li ser milano Şervano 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 Çelengo ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifek li ser milano Şervano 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 şervano. Şervano gur ketî nav berxano Lolê bide singano Lezo beske heyrano Şervano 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 Gur ketî nav berxano Lolê bide singano Lezo beske heyrano Şervano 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 şervano. Şervano. Diyariya dostê de zano Keske sor e li ezmano Yan çeka dijminano Şervano, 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 şervano Diyariya dostê de zano Keske sor e li ezmano Yan çeka dijminano Şervano, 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 şervano. Destê we sax bê û dengê we li dinê bê û li her hebin ez bi hêvî min ku bi dilê guhdar û temaşevanan bi. Mamoste Hacî Mûsa destê we sax bê gelekî spas ji bo kek Îmad jî. Raman Raman û Malik Reso Huseyn, Lorîn, Elend Ridwan, Paşnavî Qasim, Muweffeq, Silêman Nûrî, Alaz, her wiha Nîçîrvan, Gandî, Muweffeq, Ebdullah Kamil. Ez dixwazim ku nav meyan tev da bixwînim, navan tev da bixwînim bi rastî derfet û îmkan bi mir tune yenî yenî dema me dixwazim bêhtir bi stranan biqede û derbas bibe. Silavên me ji warê yek bi yek. Ez spasiya her du hevkarê xwe jî dikim bi rastî min ji bîr kir navê wan bînim ser ziman Avan Cim'a û her wiha Arîno Palo destê wan sax bi li ser kontrolê weşana zindî jî çi kesê ku keda wa jî di li ser vê rapora han jî hebû destê wan sax bin Qeys Muweffeq Alaz Nisrîn Xelef Murad Cano êvara we tev da bi xêr be û ser sera û ser çava lê Kesên ku dixwazin bi deng bibe axivin bi rastî derfetinê û dikarin nameyekê yanî WhatsApp tenê name ne yanî em bêhtir dixwazin li ser vê bisekin. Mamoste Hacı em bên ser beşê şahiya we rexne li kesên ku li şahiya dildar dixînin. Em bên ser mesela xiz karê we û şahiya çawa li dar dixînin ji kengê ve dest pê kiriye? Yê min wek ez Xwe me belkî röportaj Raporê jî diyar bû. Belê. 2002 2013 wê navberê de ez tevlî karê hunerê bîme Belê, û ez diçûm rast e. daweta. Çûna min a daweta jî taybetî stranê folklor min distrandin. Cana dihat xwastin jî stranê nû jî Erê. me digotin. Belê. Bes em wek hunermend em car em gavan vê veşenê carê em divegire ser hunermenda jî. Belê rast e. Em niha berê xwe binê de hinek stran hatine gotin. Stran dîlana kurmancî berdihat kirin, ayne kirine şêxanî. Erê rast e. Û hinek stranê şêxanî kirine di koçerî de. Koçerî birine di gavî û ya tevlev ye yanî dê mejiyê zaroka yo tevlev be dema pêş de. Ev nifşê niha nû rabe hêdî nezanê strana folklor çi rengî hatiye gotin. Belê. Ev dibêje yanî em karin bêjin mesûliyeta kê yî, barê kê yî em karibin ser vî karî bisekinin weko meselen saziyên çand û hunerên yên meselen em bêjin ji kê tê xwestin ku karibin van tişta çaksaz bikin çavdêriyê li wa bikin şaş nebin civîna ji van hunermendar çêbikin û nerîna te pêşniyara te çi ye yanî? Ji xwe te kerem kir em niha wexta em behsa hunermend dikin hunermend Eynka civatê ye. Rast e. Yanî her kes wê hunermendî guhdar dike heger dawat bê, heger mehrecanekî de bê, çi deverî bê gava stranê dibêjê, çavê milet jî lê ye ka ew ê çi bêjê. Rast e. Gelekî ew hunermend jî li folklorê xwe vegerê û bizanê gotina rast kû dike û strana rast kû dike, ça çi rengî tê gotin, dikare şahiyê xwe jî bêje, dawatê xwe jî bêje. Em bin beşê çand û huner em cardî em ew bikin. Ji xwe erkê çandê ev. Erkê çandê wek ku civînek hunermenda re were çêkirin, em bêjin va hunermenda strana folklor rast were gotin. Û ev e çandê huner vê dikare bike. Heger zêde wê heger hunermend ser xwe nesekine, gelek ew hunermend rastî were cizakirin. Belê rast e. Taybetî nirx em behsa strana folklor dikin. Heger xirab bikin vê strana folklor Gelek neyê qebîl kirin. Bêguman bi rast e. Em jî pêşgirtiya gotina te dikin û bi hêvî ku çi kesekî ku riya hunerê bişopîn, dengbêjî, stranbêjiya nûjen bijî lê bela bi şêweyekî resen yanî û gotinên wê û awazên wê jî û mafê kesê ku strana wî bibêjî winda nekî yanî. Dîsa jî em dibêjin nêvara we bi xêr be yên li me guhdar dikin, yên li me temaşe dikin, wan li Bûyer FM guhdar dikin, bernameya ji bajarê Evînê yê. Mêvanê xelekê hunermend Hacî Mûsayî xelkê bajarê Dêrikê yê. Hêdî hêdî em strana jê dibihîzin û ji xwe em me demek baş bi hev re qedandiye. Ji xwe niha. Nameyan hinekî zî bixwîm hetanî ku hazir bin jî nebî çi dirêziyê hazir kirine. Li vir ronakê vara te bi xêr bi çi diyar dibe li cem min Nisrîn Ava mezin paşnavî jî ava mezin e şev baş e. Her wiha Besmet Emel avan her wiha Elî Kanî dîsa jî silav ji bo yî te jî. Li vir kesên ku nameyên wan dubare dibin Adil Yûsif êvara te bi xêr be Abdulsamed Silo û tev de bi xêr hatin. Ez bi hêvî min ku ez karibim nameyên wan tev da bixwînim lê bêhtir em dixwazin derfetê bidin stranan. Yên ku li ser WhatsApp deng dixwazin biaxivin tenê hûn dikarin nameyan rê bikin. Ka bê mamoste çi hazir kir ji me re em diyarî we dikin. Stranek ser şehîd heye ez dibêjim. Belê kerem bike. Min zû de jî negotiye heger kêvan jî derbas bûn bila biborînin. Çi bi ji we xweş e. Ne çîrok û efsan bû jîna te Xweşmêr û qehreman bû rêbaza te Ne çîrok û efsan bû jîna te Xweşmêr û qehreman bû rêbaza te Leheng bi nav û deng e ew navê te Rêwîtiya deşt û çiya her eşqa te Leheng bi nav û deng e ew eşqa te Rêwîtiyên deşt û çiya her eşqa te Rêwîtiyên deşt û çiya her eşqa te Namirin, namirin Şehîdên me namirin, namirin, namirin Şehîdên me namirin, rêwiyên azadiyê Ew mînak û rêberên hêviyên azadiyê Ew mînak û rêberên. Te dinase çiya û çem û zozan Hemî rêş û pênheylê Kurdistan Te dinase çiya û çem û zozan Hemî rêş û pênheylê û Kurdistan Tu mînak bû li nav hemû hevalan Nav û dengê te heye li hemû qadan Tu mînak bû li nav hemû hevalan Nav û dengê te heye li hemû qadan Namirin, namirin, şehîdên me namirin Namirin, namirin, şehîdên me namirin Rêwiyên azadiyê ew mînak û rêberên hêviyên azadiyê ew mînak û rêberên. Me hinekî stran şaştî te derbazî bila biborînin. Me zû de negotiye. Belê rast e. Mirov car caran tiştekî li ser hev nebêje mirov ji bîr dike deng li dinê bê û em vê stranê diyarî hemû malbatên şehîdan dikin û çi kesekî welatparêz bêguman şehîd jî para wan jî ji hunerê heyî jî silavê me ji kesê ku li me temaşe dike û li me guhdar dikin telefonek jî bi me re tê girêdan 429 101 elo êvar baş. Elo, êvar baş. Elo, êvar baş. Ser sera û ser çava. Hûn çawa ne? Rewşa we çi ye? Gelekî spas, em baş in. Kî bi me re? Rewşa mêvanê te Behzad ji bajarê Dêrikê bi te re. Gelekî bi xêr kek Behzad, ser sera û ser çava. Wey ser û çav neyşin. Em dixwazin silav bikin li fernanê xwe yê qedirin bilind bikin. Ser çava. Baş e ser çava bre Behzad. Hacî Hacî Seyid êvar baş çawa ye fernanê me yê hêja. Ser çava sawî spas çavê te maç dikim. Em bejna xwe li ber te ditewînin ber her kesê û li welatê xwe xwe kar dikê em bejna xwe li ber wî naditewînin. Sawî spas. Ser serê hevalê Hacî em gelek kêfxweş îro bi besa te û dîtina te teban em te dibînin gelkî em welê serbilind in teban em ehlê te yî dêrin bajarê Dêrikê ne em gelkî te dibînin em gelek kêfxweş dibin hevalê Hacî. Serçavê min bre Behzad em jî xizmeta miletê xwe de ne. Rehmet lê bavê te û silavê me ji ferîqa wê grûbê re ji hemû wa heye û serkeftin ji we hemû wa re û em dixwazin hevalê Hacî sirakî xweş diyarî bike ji her kesê însanê ku guhdarî bike. Wey serçava. Gelekî bi xêr. Hevalê Hacî û gelek spas. Gelekî bi xêr kek Behzad ji vir hetanî bi Dêrikê li me temaşe dikir li me guhdar dikir. Hêviya me ew e ku xeleka me ji cihê razîbûna we bi bernameya ji bajarê Evînê yî û aniha hûn ji bajarê Evînê li me temaşe dikin ji taxa Xerbî ji stûdyoya Bûyer FM niha û li me guhdar dikin. Em me got hinekî ser beşê şahiyan em diaxivîn ji xwe Mamoste bêhtirî xwe jî yanî bêhtir te got ez ji stranê folklor hez dikim û beşê folklor hez dikim. Niha stranê nûjen hunermend Hacî û stranê nuh nêzîkatiya te li wan çawa yî? Ji xwe mane niha dema em tê de dijîn û şerê çêdibe û wek hunermend em jî Di rojevê de ne yanî li go çi çê dibin diqede û Erê rast e. Gorî şoreşê em mecbûr in stranekî çê bikin yanî gorî şoreşê stran nû tê xuya kirin. Berê rast e. Wek kesayeta min jî ez jî tevlê stranê dibim. Rast e. Û em dibêjin jî. Ji xwe wek folklor te got, folklor nirxê Yê herî pîroz mirov nikare. Yê herî pîroz ew e. Belê rast e. Em dîsa jî tîn bîra guhdaran yên ku bixwazin daxwaziyên me hebin ji hunermend Hacî 429 101 nimra telefona me ya erdê yê WhatsApp tenê hûn dikarin di riya nameya re ji me re rê bikin. Gelek hin dixwazin ku biaxivin lê bi rastî îmkan tinê tenê me derfet dayî Ena Ehmed Ebdulezîz بتشكر برنامجكم وحاجي غنى بعرسي واحلى عرس كان وسباس سرسرة وسرچاوا حاجي ابن ضيعتي سرچاوا او خلكي ديرك خلكي گندي وي شخوانها لدنماركية تلفونك مارتي گریدار تلفون خوش بگرن للفرجي ez ê vê nameyê ji pişt re zê bixwînim lê em telefona xwe bigirin. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Ez Hemdîn Nebî min ji ji Qamişlo bi te diaxivim. Ez vê gêvê li mezarê Şehîd Delîl Saroxan im di Qamişlo. Gelekî bi xêr ser sera û ser çava ji te û malbata te re jî. Rastî ez silava li tevahî karmendên Bûyer TV dikim serî de jî mamosta Ehmed Bavê Alan Hevalê Gelekî Qadir. spas ser çava. Ez gelekî Ser we dirêj nakim, ez gelek silavên germ dişênim ji her du mamostayê mêvanê te re jî û ji şexsê te re jî. Ez dibêjim xelkê Rojava ê ku li ser xaka xwe mane, em em deyndarê we ne. Heta em sax bin em ê ji bo we kar û xebatê jî bikin, bi rastî em ê ji bo we can jî bidin. Hûn her hebin. Tenê ez daxwazî kim min ji we heye hûn stranekê ser şehîd ji me re bêjin, ez diyarî tevayî dayikê şehîda dikim li Rojavayê Kurdistanê û tevayî dayikê şehîda ê Tevgera Azadiya Kurdistanê. Ji bo wê na û ez bi taybet jî diyarî birayê xwe şehîd dikim, birayê Şehîd Yûsif û diyarî diya xwe dikim. Belê. Ez dibêjim hên te. Silavê me ji te û malbata te re jî kekê ji xwe ez Çavê te maç dikim. Bêguman em jî yanî em Wekû destê te jî dihejînin. Şehîd Yûsif birayê me bû jî û ji xwe serê me ji ber bilind e, malbatek welatparêz in. Em dayika we jî silav dikin. Ji xwe strana li ser şehîda jî hey hat gotin. Em ê stranekê din jî bibêjin. Û cihê kêfxweşiyê ku ana til me guhdar dike, silavên karmendên bûyerê fêm tev di. Hûn, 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 hûn cihê xweşî û şahiya me ne. Ev, Oy ev, serçavê me. ev, ev xortên ciwan weke we li ser xaka xwe pîroz dimînin û kar û xebata xwe bi Gelekî hemû spas. renga dikin. Hûn ast û moralê me digihênin hezar. Gelekî Stranê spas. tevayî jî dîsa silava li tevayî karmendê arta û herdu mêvanê te yê bi qedr û qîmet dikim. Belê. Silava dişênim çeperê şer şervanê qesa dêre şervanê Gelekî YPG û spas. YPJ'ê. Silav û Ser rêz sera. bimîn xêr û xweşiyê. Gelekî bi xêr ser sera û ser çava ji bûyerê fêm silavê me ji bo yî çi dayik ki dayikê şehîdan malbatê şehîdan. Bêguman em jî wek me got di xelekê de jî bi stranê xwe em pêşgirtiya vê şoreşê dikin. Van şehîdên ku bûn canfîdayê vî welatî di nava vê xelekê de jî gelek stranê li ser şehîdan hatin gotin jî û hî jî em ê stranê şoreşgerî, welatparêzî em jî di riya pêla xwe yî FM 103.5 em di riya bernameya ji bajarê Evînê Ez Îmad Xelef bi we re me ji xwe mêvanê xelekê jî hunermend Hacî Mûsayî. Hunermendekî nêzî filklor nêzî şoreşgeriyê yê û strana şoreşgerî. Em hêdî hêdî ji xwe em strana jê dibîzin lê me dixwest ku em ana jî dîsa tiştekî dijî di rêzê de em ê diyarî wekû daxwaziya kekê Ji xwe birayê Şehîd Yûsif bû, Yûsif Nebî bû jî bi me re kekê Hemdîn û Şemdîn û Ciwan tev di silavya me Ciwan tev de re ne. Telefonek dî jî bi me re tê girêdan. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Çawanî baş î? Gelekî spas. Diyar e ku ji dervî welat e. Navê ka xwe dikaribe bibêje? Navê min navê min Dilbirîn e. Ji Danîmark diştexlim. Pismamê hunermend Hacî Mûsa me. Ser çava bira Dilbirîn. Ehlen we sehlen. Em gelek spasiya hunermend Hacî Mûsa dikin vê strana Şervan û strankî gelek xweş bî. Silavê min ji vê dê heta ji Danîmark heta Rojava ji ji te re û ji heval Hacî re û Sağ ol spas. Qenata Ronahî re. Ser sera û ser çava ji xwe niha tu li Bûyer FM guhdar dikî, radyoya Bûyer FM e. Belê. Daxwaziyên te hene kek? Hêviya min stranek strana Şervan û heger hunermend Hacî ji me re stranê dubare bikî. Heger derfetê bi tişt nabe. Dilbînî me Şervan me Şervan got heger cardî derfetê em bêjin em. Înşallah. Ser çavakek Dilbirîn em zêde li ser te dirêj nakin jî bi rastî li dervî welatî jî heger axaftinên te hebe bilez dikaribe bibêje. Baş. Gelek spas. Silav û rêz ji hewe re. Ser çava. Bimîn di xweşiyê de. Silavê me ji çi kesî ku li hundirî welat, li dervî welat, di çeperê şer de bin. Niha şervanên ku li li sengerê şer de ne jî yek bi yek jî em wan hemêz dikin, em piştgirtiya wan dikin, destê wan dihejînin. Hêviya serkeftinê bo welatê me jî. Di riya bernameya xwe re dîsa jî em silavê xwe ji malbatên şehîda jî dişînin. Kesên welatparêz, hunermend, kesên li hundirî welat yên li dervî welat, kekê ji Denîmark û jî rê dikir ev name bi teşekirin tewdêfek û cemî'el muşahidîn min Denîmark li Rojava exûkum Ehmed Ebdilezîz ser çava kekê delal. Nameyan ger ez bixwînim dîsa jî ez dibêjim lêborînê ji we dixwazim. Bêhtir em dixwazin derfetê bidin mamoste Hacî. Ku dengê xwe bigihîn hezkiriyê xwe. Îro bila baş biweste, bila di bin xizmeta we de ye, ji xwe her em ê wî û mamoste Îmad her dua biwestîn ka bê çi ji me re hazir kin, kerem kin. Ez bawer im. Me telefon baş girtin em ê hinekî rawestin belê. Şahînê jî di rêzê de heye û Elo Şer el Meydanê jî heye. Ne wisa ez dibêjim. Hema wina. Şahîn. Şahîn. Vay muqama wê bû. Ey la şahîn û min got dînî tu ne dînî Ey la min got swarê ciwanî ka bo zeşînî Tu ne min dixwazî ne min direvînî Xelk û alemê tu ne xwazgînî Ey babo ma tu vî melekê mewtê xencerê sara serê min tejînî Ma tu rihê min bistînî lax hey lalo hey lalo hey lalo Mala min hey mala min hey lalo hey lalo. Ax mala bavê min Şahîno Xay. Eyla min got Amediyê paytext e. Va xorta lawa vê sihara sibidê girêdane kenê tovrext e. Walla Xwedê min got Ehmed Axa ji gula ji gulê kesira ser dilê Leylê. Ax ey babo şahîn betinê lo. Ey lo lo hey lo lo hey lo lo ax mala min hey mala min hey lo lo hey lo lo hey lo lo ax mala bavê min Şahîno. Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Çend sal az mam hêviyê. Navê zerya min xoxe Xiftanê li bejnê çoxe Navê zerya min xoxe Xiftanê li bejnê çoxe Heçê zerya nas nake Zerya miş qere çoxe Heçê zerya nas nake Zerya miş qere çoxe. Navê zerya hem sêtiye Xêftanê li bejnê spî ye Navê zerya hem sêtiye Xêftanê li bejnê spî ye Heçê zerya hem nas nake Zerya miş sewêdiye Heçê zerya hem nas nake Zerya miş sewêdiye Çi dare ji dara gozê Leylo Leyla min Çi dare ji dara gozê Tew tew mala min Hosta bînin ji Bedlîsê Leylo Leyla min Hosta bînin ji Bedlîsê Tew tew mala min Çêkin textê wê qîzê Leylo Leyla min Çêkin textê wê qîzê Tew tew mala min. Çi dare ji dara hewrê Leylo Leyla min Çi dare ji dara hewrê Tew tew mala min. Dewrê Leylo Leyla min çêkin textê wê gewrê Tew tew mala min Weylê min weylê min Weylê min dunyayê Weylê min weylê min Weylê min dunyayê Koçer çûn zozana wê Tenê mam lê vanê Koçer çûn zozana wê Tenê mam lê vanê. Li dinê bû. Berê hinekî perçeyek jî we got destê we sax be, dengê we li dinê bê. Çendî mirov bi van stranan geşbîn dibe û sa hêzek tê mirov yanî folklor tamek wê heye. Jê yanî mirov jê têr nabe. Dengê we li dinê bê, destê we sax bin. Li vir ji Swêsra nameyê katî Îbrahîm Ramadan. ابن ديريك سلامي إلى جميع العاملين في البث وضيوفكم الكرام الفنان المتألق والمحبوب حاجي موسى وعلى أخي عماد صاحب الأنامل الذهبية إن شاء الله يديم الفرح والسعادة على الأمة الكردية قال لك سباس بوي تجي وهاد بيجا قدر فتها بسراني كلسا شهيدا إن شاء الله اف شخوا ناميك ديجي هاتي وارباش هردو ميوان نويا ين بريز ماموستا Sozdar ji bajarê Dêrikê me. Hacî Mûsa yê mezin û Îmad silav dikim û strana dirêzê de diyarî hemû hevalên xwe yên di kar de dikim. Silavê me jî ji te re hene kekê Delal. Li vir jî dîsa jî kekê Ehmed de silavê me ji te re jî hene. Telefona dawî em ê bigirin bi rastî ez naxwazim derfetê bidim telefona ribik saeta me yê dawî mayî em ê gişî bi stranan bi dawî bikin deh deq ribik saet bi me re mayî em ê telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Hûn çawa ne baş in? Em baş in, hûn çawa ne? Hûn diyar e ji Dêrikê yî. Ji dervî welat im. Aha. Her bijî. Kekê Delal navê te bi xêr. Navê min Ehmed e, ji Danîmarkê telefon dikim. Gelekî bi xêr, ser çava. Ser çava birayê Ehmed. Ez gelekî spasiya te dikim mamoste û spasiya her du mêvanê te jî dikim. Ser sera û ser çava way mamoste jî dengê te dikin kerem bike bi we re biaxiv. Mamoste Hacî çawa nî tu baş î? Baş e sax bî ser çava hûn çawa ne hûn baş in? Wele tu sax bî Xwedê ji te razî be ma hûn baş bin. Em gelekî spasiya te dikin ser vî dengê zelal û xweş. Spas sax Strana bî. şervan û deng da dinyayê û deng belav bî. Sax bî spas birayê Ehmed. Bavê Hacî û em gelekî spasiya temaşevana dikin û em gelekî spasiya bernameyê dikin. Ev bernamecê xweş û tiştekî rastî gelekî xweş e û cihê serbilindayî ye. Îro hunermendê me ser televîzyona û zimanê kurdî û em li Ewropa em telîfona va va bernama dikin û em diştexilin. Cihekî serfirazî ye û cihê serbilindayî ye rastî gelekî xweş e. Ay serçava serçava. Gelekî bi xêr kek Ehmed em zêde dirêj nakin bêhtir derfetê dixwazim bidin strana em spasiya te jî dikin xelkê gundê Zêriyê îro îro Zêrî tev dihat stûdyoyê silavê me ji çi gundê Bereavê û devera Hesina deşta Hesina û devera Koçeran yanî Em dibêjin em kêfxweş in îro ku me karî bi hinekî tûrkê folklor em vekin û li ser vê maseyê û di vê hundirê vê stûdyoyê em bibêjin. Mamosta Hecî hetanî ku hûn xwe hazir bikin helbestvan Can Brahîm damet sehratikum cemîle we lekum baqat lwerd we tehaya Fadî Ehla Sot Hisên û Firyal Hacî Omar her bijî Hacî bi tewfîq. Besma û Cîhan, Herva Yusra, silav ji bo we jî Mihemed Bavê Fener ew Mehmûd li vir jî silav ji bo we tev da hûn tev dijî em spasiya van temaşevanan dikin ku ew jî nameyan rê dikin Rêbwar Ozkan her bijî mamoste dest sax bê Nîdal Hesen Firyal Cîhan hûn tev di bi xêr hatin destê we jî sax bên Mehmûd Kîkî silav ji bo te jî. Ez nameyan hinek bixwînim piştre Mîlad Omar êvara te jî bi xêr bike kê Mîlad li vir Can Îbrahîm silav ji bo te jî Fehîma. Nameya dawî Cîhan silav ji bo we jî. Ez ê vê nameyê jî bixwînim. Piştre Mamosta Sozdar ser ser ew serçava kekê delal silavê me ji bo we hene. Em ê van deh deqeyê ku mane jî em ê tev de bi stranê stranan biqedînin. Ka bê mamoste ji me re çi hazir kiriye em ê diyarî we dikin. Fexriya Xelef keçmama min û hem mamosteya min bû doza strana Şervan û ku gelek jî doza xwe diyar ku em ê bi wê bi dawî bikin hema perçeyek bijî piştre em ê bi wê bi dawî bikin em tiştekî ji we bibîzin. Em ê stranek ser şehîda bêjin. Gerem bikin. Şîn kir jiyan we şehîdan we deng da cîhan Pîr û ciwan da serê yarê ber egîdan Şîn kir jiyan we şehîda we deng da cîhan Pîr û ciwan da serê yarê ber egîdan Bûn nenî wartêş ji bo niştîman Pîr û ciwan da serê yarê ber egîdan Bûn nenî wartêş ji bo Kurdistan. Destek li ser ala rengîn yek li ser sîlah Berê me li roja nû ye bi sond û peyman Destek li ser ala rengîn yek li ser sîlah Berê me li roja nû ye bi sond û peyman Da ku bibînê welat serfiraz Berê me li roja nû ye bi sond û peyman Da ku bibînê welat serfiraz. Dengê we li dinê bê, destê we sax bê, ev jî stranekî ji xwe li ser şehîda bû, ser neştîma perweriyê bû, destê we sax bin. Çi kesê name ji me re rê kirin destê we sax be, em spasiya we dikin, lêborînê jî ji we dixwazin. Dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî vê jî diçe. Esmet Remo ji Dêrikê, silav û rêzê me ji bo te jî hinekekê delal. Heger derfet hebe înşallah. Dîsa jî em li daxwaziya wan vedigerin, bêguman Azad Salih Ibn Xal Mamosta Hacî Mesa el xêr lek we li ضيفك نشكرك ماموستا حاجي على صوتك الرائع وأدائه في أغنية شرفان الرائعة نريد المزيد وأتمنى له ولإذاعتكم التوفيق والنجاح الدائم gelekî spas Azad bû silavê me ji bo te jî hene. Li vir me nameya te xwend mamosta Sozdar wallah min nameya te xwend diyar got tune li me guhdar kir. Silavê min ji te re hene jî me nameya te xwend me nameyên tev da jî me karîbû bixwendaya jî me xwend em ê gotinek dawî li cem mamoste Hacî piştre hengî daxwazî gelekî ser şervan hatû hema perçeyek jî bi em ê wê bi wê mê bi dawî bikin. Spasiya çi kesên ku li me guhdar kir, li me temaşe kir, çawa dewam me derbas bû ez nizanim. Bi dengekî xweş û bi tiliyên zêrînî jî îro ev xeleka me xemilî bi hatina wî ji ser ava mezin ji çemê Dicleyê hetanî vir tu bi xêrê hatî ser sera û ser çava. Spasiya her du hevkarê xwe dikim Avan Cuma Rîno Palo destê we sax bin ser kontrolê weşana zindî. Ez bora bo me Îmad Xelef ji piş maykê bernameya ji bajarê Evînê hetanî xelekek dijî bimîn di nava xêr û xweşiyê de jî dikarin dubare va dubarekirina vê xelekê roja înê 6:30 weşana zindî dubare dibe wê dubare hûn dikarin lê guhdar bikin lê temaşe bikin. Li vir ez ê gotinekê ji cem mamoste û em ê bi dawî bikin gotina wê dawî spas ji bo mamoste Hacî û bo mamoste Îman jî destê we sax bin kerem bikin. Û em jî destê we sax bê û destê karmenda jî sax bê û çi keşê çi kesê me guhdar jî kirî em jî destê we sax bê. Spas. Ser sera û ser çava. Em hûn ê çi bi şervan û bi dawî bikin ji bo me razî bikin. Hema perçeyek bijî ji xwe xeleka me li vir bi dawî dibe. Em xatir ji we dixwazim hûn û şervano li gel hev. Baş. Şervano keziya dayikê bi qurbano Tu nehêlî tola min vê destê xwîn mijano Şervano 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 keziya dayikê bi qurbano Tu nehêlî tola min vê destê xwîn mijano Şervano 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 şervano. Şervano çelengo ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifek li ser milano Şervano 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 çelengo ez gorî te Dilkê yarê bara te Tifek li ser milano Şervano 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 şervano.